Tik û tenê wenda bûm di nav şer û cengê xwe. Xwediyê vî dengê ciwan niha bi gîtara xwe, bi kelecanî û bextewarî di nav kolanên bajarê Îzmîrê digere. Wenda bûm bi bîr û baweriya xwe. Ev kes muzîsyenê Kurd Yunus Das e ku piştî deh salan bi albûma xwe ya solo ya bi navê Henase derket pêşberî guhdar û hezkiriyên xwe. Yunus Tasê ku ji Cizîra Botan e, di sala 2008 de bi solîstî û strançêkiriya koma Teq û Reqê dest bi jiyana xwe ya profesyonel a muzîkê dike û di sala 2012 de jî bi hevalên xwe yên komê re albûma Keft û Lef derdixe. Ew niha sê sal in ku li Îzmîrê li lîseyekî mamostetiyê dike. Lê tim bîr û baweriya wî li ser çêkirina muzîka kurdî ye. Yunus Tas ez ji Cezîrê me. Di salên zanîngehê de muzîka profesyonel min dest pê kir. Elbet beriya wê jî bi muzîkê re mijûl bûm lîseyê de. Beriya wê bi hin enstrûmanên weke tembûr û em bêjin yê perkusyonê eleqedar bûm bi muzîkê re. Di zanîngehê de awayekî profesyonel komeke me hebû bi navê Teq û Req. 2008 de me dest xebatê xwe kir. Xebateke atolyeyî bû, me bêhtir ser hilberîna muzîkê me serê xwe diwestand û em serê dilebikîn. Jê şûndetir em daxilî piyasê nebûn. Hunermend Yunus Das di albûma xwe ya Henase ku di 28 Adara 2022 de hatiye belavkirin de cih daye deh stranan ku muzîk, gotin û arenje ji aliyê wî bi xwe ve hatine çêkirin. Yunus Das Albûma xwe ya nû bi derfetên xwe di nav sal û nîvekî de temam kiriye û di albûmê de gelek amûr û enstrûmanên weke elektrogîtar, akûstîk gîtar, baterî, saksafon, klarnet û klavye bi kar anîne. Henase ê min bi xwe ez wekî profesyonelê em bêjin Piyaseyî de di bas muzîkê nebûme û muzîk tim û daîm ji bo min wekî henaseyekê ye ku ez di nav keft û leftê jiyanê de bêhna xwe pê berdidin û hin hestên xwe heyî dikin pê, mayînde dikin. Yani huner bi xwe wê wateyê de ye. Stranke min jî navê wê bi henasê heye wekî em bêjin çerxa gerdûnê îfade dike ku em bê westan berdewam dikin heta ciyekî car ew gera û geşta gerdûnê henaseyek ye ku em vê dinyayê Em carna dibêjin yanî wate ew e ku meriv henaseyeke baş li pey xwe bihêle. Ji ber wê navê albûmê Henase bû û rengîniya strana jî yê min bi xwe hij rîtma dikim, hij stîlan dikim. Wez mijim bela wela te re dîl li her dera lê tu berfî Çi heyfî tu berfî weylê Wa. Sounda albûma Henase bêhtir bi formên rojavayî yên wek raka nerm û raka folk e. Lê hunermend motîf û rîtmên muzîka kurdî jî têkelî van stîlan kiriye. Albûm nû derket hê 20 rojê xwe encak temam kir. Ji bo vê konsereke danasînê em ê bikin. Yanî çend konserê li bajarê cuda em ê konserên weke lansman pêk bînin. Em ê bikevin nav van keft û lefta de ji bo amadekariyên wê. Jê şûndetir li gorî daxwaza guhdar, li gorî ku baş bigihîje ber guhdar jî em ê bendê bisekinin yani pêlekê. Heta ku pê de pê de li gorî daxwaza sahneya jî em derkevin sahneya. Yek ji taybetmendiyên stranbêj Yunus Das ev e ku ew bi salên dirêj e li ser çand û zimanê kurdî xebatan pêk tîne. Ew ji tirkî bo kurdî wergeran dike û di asta akademîk de jî lêkolînerî û berhevkariya dengbêjî û folklora kurdî jî dike. Herwiha Yunus Das li Zanîngeha Artukliyê ya Mêrdînê di beşa kurdolojiyê de li ser Mihemed Arif Cizîrî teza xwe ya masterê jî amade kiriye. Muzîka xwe zê bi vî şeklî di nav lêgerîna de berdewam bikim. Xwe di nav stîlan de zêde teng nakim. Elbet bêhtir bi kodên nûjen. Bi soundê nûjenê dinyayê ez ê pey lêgerîna de bim. Elbette ji bingeha xwe ya folklorîk em ê sûdê bigirin. Afirandina muzîkê herî zêde qada qada herî zêde ku kelecanê dide min e. Ya avakirina wê, mayîndekirina hesta hizra qonaxa herî qîmet e ji bo min ya muzîkê. Elbet ew ê bigihîje guhdaran jî. Li rasta te hatim, bi ser xwe ve hatim. Hunermendê ciwan Yunus Dasê 38 salî ku bi albûma xwe ya Henaseyê awaz û henaseyeke nû li muzîka kurdî zêde dike. Tim dixwaze li muzîka xwe tiştên nû lê zêde bike û bi tarz û şêweyên cuda cuda stranên xwe vebêje. Muzîsyenê ciwan Yunus Dasê ku di demekî nêz de albûma xwe ya bi navê Henaseyê derxist, dixwaze ku di muzîka kurdî de bi reng û awazê xwe cî bigire û mayînde bibe. Ew niha amadeyî dike ku di demekî nêz de li bajarên Tirkiye û Bakur konseran li dar bixe û dengê xwe bigihîne guhdarên xwe. Omer Sönmez, Rûdaw. Îzmîr. Wez mijim bela wela te re dîl her dera.